Roja duşemê êrişek ji aliyê çekdarên girêdayî hikûmeta Veguhêz ve hat kirin. Di encamê de jinek hat şehîdxistin û 8 sivîl ku zarokek ji navwan da bû birîndar bûn. Her wisa du endamên hêzên ewlekariya hundirîn jî birîndar bûn. Ev êrişa eşkere ya ku ji aliyê çekdaran ve hatiye kirin binpêkirineke rasterast a peymana yekê Nîsanê ye. Gefê li ewlehî û aramiya her du taxan dixe û hewildanên avakirina aşîtiyê û aramiyê li Sûriyayê têk dibe. Ne tesadüf e ku ev êriş bi serdana şandeyeke Tirkiyê bû Şamê û tuhmetên bêbîngeh li dijî hêzên demokratîk ên Sûriyayê re hevdemin. Tirkiye her tim sedema serekeya gurbûna krîza Sûriyayê û astengiya li pêşiya hewildanên aşîtiyê ya li Sûriyayê bûye û her wisa jî maye. Beriya van êrişan, hikûmeta Veguhêz zorpêçeke bihinteng li ser her du taxan ferz kir. Rê li ber ketina sûtemenî û madeyên bîngehîn bû van taxan girt. Em piştgiriya xwe ya bêdawî ji bo berxwedana gelê xwe li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tekez dikin û em ê bi hemû hêzên xwe li kêlek wan bisekinin.